Roja 28 maha derbas bû, yani maha 12 ve 1022 yan, Vezîrên Berevaniya Tirkiye, Sûriye û Rûsya li Moskow civiyan me jî giringî da wê mijarê. Vezîrê Derve yê Tirkiye, Mevlûd Çavuşoglu, di derbarê hevdîtina duyem de li gel hikûmeta Sûriye bersiva pirsên rojnamevanan da. Hevdîtina duyem çi ye, ez vê ji we re bêjim? Yani hevdîtina di navbera Feysel Miqdad, Vezîrê Derve yê Sûriye û Mevlûd Çavuşoglu, Vezîrê Derve yê Tirkiye. Dî gava duyem ew e, yani her du vezîr wê edî hev bibînin. Dibêje, hevdîtina duyem a bi Sûriye re, yani ya li gel Vezîrê Derve yê Sûriye, dibe ku nîvê meha vê mehê da, meha yekê da, 2023 çê bibe. Dibêje ew hevdîtin yan li Moskow, yan jî li welatekî din, welatê sêyem wê pêk were. Di derbarê derketina leşkerên Tirkiye li Sûriye Çavuşoglu dibêje, ji bo derketina leşkerên Tirkiye, hêzên Tirkiye ji Sûriye, di vê di proseya siyasî da gav bêne avêtin û piştî re edî ew ê deverên ku dibin kontrola Tirkiye dane wê radestî hikûmeta Sûriye bikin. Mevlûd Çavuşoglu got wî ji Wezîrê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov re gotiye, dema ku ew baş amade bûn, ew ê dest bi hevdîtinan bikin. Her wiha diyar dike ku ew destpêkê di warê teknîkî û leşkerî de civiyan, niha jî ew ê di asta siyasî de bicivin. Wezîrê Derve yê Tirkiye Mevlûd Çavuşoglu her wiha eşkere dike û dibêje, piştî civînên Wezîrên Derve yên Tirkiye û Sûriye, edî wê di astên hîn bilindtir de hevdîtin çê bibe. Nelê, di vê mehê de wê edî Wezîrê Derve yê Tirkiye û Sûriye li Moskow, yan jî li cihekî din wê bi hev re bicivin, piştî re edî dora ketê, dora serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan û serokê Sûriye Beşar el-Esed tê. Edî ew ê hev bibînin. Li ser van guhertinên ku çê dibin, di vê hefteyê de şandeke îtilafa Sûriye wê li gel hikûmet ya ji berpirsên Tirkiye bicive. Endamê desteya siyasî ya îtilafa opozisyona Sûriye Abdullah Geddo ji Rûdawê re got ew ê li ser civînên ku li Moskow çê bûne û di dema pêş de wê çi çê bibin, ew ê biaxifin. Di derbarê gelo îtilaf li dijî civîna Moskowê ya na, Abdullah Geddo got îtilaf ne li dijî tu danûstandinekê ye, ku kriza Sûriye li gorî biryara Encûmena Asayişa Navdewletî 22-54 çareser bike. Li ser van hevdîtinên di navbera Tirkiye û Sûriye de li çend bajarên Bakurê Sûriye ku dibin kontrola Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriye de ne, xwepêşandan li dijî nêzîkbûna Ankarê û Şamê çê dibin. Li bajarê Babê weke nimûne ku bajarekî parêzgeha Helebê ye, di xwepêşandanê de xelkê helwesta xwe li dijî pîwendiyên Ankarê û Şamê nîşandan. Xelkê li wan navçeyan dibêjin ku ew civîn li ser hesabê wan têne kirin û tenê rêkeftinên siyasî ne û pirsgirêkên Sûriye jî, yan jî pirsgirêkên wan çareser nakin. Xwepêşandana welatiyên Sûriyeyê li bajarê Babê li bakurê rojhilatê parêzgeha Helebê. Piştî civîna yekem a di navbera wezîrên berevaniyên Sûriye û Tirkiye de piştî sala 2011 li Moskowê, xwepêşander nêzîkbûna Ankara û Şamê şermezar dikin. Bab jî dibin kontrola hêzên opozisyona nêzîkî Tirkiye de ye. Ereban em firotin, em tenezûlê nakin. Erdoğan jî me bifroşe em tenezûlê nakin. Ey beşarê bêaqil, Îran nemaye û Rûsya jî dest ji te berda. Tiştekî te nemaye, here. Heta tu me birçî jî bike, her em ê berdewam bin. Bakur û Bakurê Rojava û Rojhilatê Sûriye ji aliyê çend grûpên çekdar ên opozisyonê bi piştîvaniya Tirkiyeyê tên birêvebirin. Li Efrînê grûpên Sultan Murad, Sulêman Şah, El Hemze û
فيلق الشام دمينن. لبابي جروبين الحمزة، سلطان مراد، أحرار الشام، جبهية شامي وأحرار الشرقية دمينن. لسري كانية أحرار الشام، سلطان مراد، أحرار الشرقية وجبهية شامية هموجي لغور سياسة تركيا تبدقر. نحن ما من صالح ولا يمكن نصالح ولا بدنا نصالح. أم لها فكرني ردكن نابا بكرن، أم لها فكرني ناخوزن، أم قتل قال رجيم أسد لها فناين ما مليونك شهيد دانا، 500,000 قرتي و 1,000 جنجي دي قرتي قهان دانا. أي تركيا الكاري أسد نكا لقال مبا لدجي ما نبا. انت كوني معنا لا كونوا والله يا وطننا. موسکو درباره جوینا سی علی داد بیجه و بالکشاندی سر چاره سر کردن کریزا سوریه و پرسگری که کوچبران هر وحار و بروبونا گروپن رادیکال لگور هفته گهشتن جوینه هر کارا که لسر عرض سوریه بیکرن دوی به هف آهنگیا هر سی علیان به